Li gorî zanyariyên ku medyayên Tirkiya bilav kirine, navçeya Aram ya ku biryar e li Rojavayê Kurdistanê were avakirin û ya ku Enqera dixwaze wê tevahiya navçeyên Kurdistanê yên Rojavayê Kurdistanê li xwe bigire. Ajansa Anadoliya Tirkî bilav kiriye ku navçeya Aram wê bajarên Kobanê, Qamişlo, Girê Spî, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê û Hesekê û tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê li xwe bigire û tevahiya wan navçeyan wê bikeve di bin kontrola Tirkiya de. Ajansa Navhadî got ku Tirkiya li ser avakirina navçeya aram li ser tevahiya sînorê xwe bi Sûriyê re kar dike ku dirêjahiya wê 460 kîlometre û korî ango umqa wê 32 kîlometre û wê tevahiya bajarokên ser bi parêzgeha Heleb û Reqa û Hesekê ve li xwe bigire. Ajansa Anadol got jî ku girîngtirîn navçeyên navçeya aram ew navçe ne ku dikevin di navbera bakurê hêla di navbera her du gundên Sirrîn li parêzgeha Heleb û Eyn Îsa li parêzgeha Reqayê de. Her wiha navçeya aram wê bajarê Qamişlo û bajarokên Serêkaniyê, Til Temer, Dirbêsiyê, Amûdê, Til Hemîs, Çilaxa, Til Koçer û Dêrikê li xwe bigire ku tevahiya wan navçeyan ser bi parêzgeha Hesekê ve ne. Berdewam berpirsyarên Tirkiya tekeziyê li ser wê çendê dikin ku pêwîst e ew navçeya aram ya ku biryar e li Rojavayê Kurdistanê were avakirin di bin serpereştiya Tirkiya de be û herî dawî jî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya ew çend tekez kiribû. Ji aliyê xwe ve şirovekarên Kurd jî dibêjin pêwîst e navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê di bin siya civaka navdewletî û netewên yek were avakirin. Ji ber ku eger yek welat serpereştiya wê navçeyê bike di wê demê de derencamên wê wê nerînî bin. Amerîka ya ku pêşniyara avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê kiriye, di dema niha de hêzên Amerîkî mijûlî proseya vekişanê ne ji Rojavayê Kurdistanê, ew jî bê ku dema vekişanê were destnîşankirin.